پاش 5 روزان دیبداچونên NRT ji bo wan gotkotkin teqandina boriya şandina nefta herêm di nav axa Tirkiye ve hikûmeta Tirkiye yekim lêdwana fermî li ser wê mijarê belav kir. Di tazeterîn helwestê jî serokê hikûmet cuda ji rayedarê denyên herêm axift û dîvdaçûnên NRT piştrast kir. Lê zanyariyên Wezareta Enerjiya Tirkiye cuda bûn ji zanyariyên Wezareta Samanên Xazayî û lêdwana peywîdarê hikûmeta herêm. Ji 18 Şubatê 2016 Wezareta Samanên Xazayî ya hikûmeta Herêma Kurdistanê di daxuyaniyek de ragihandibû paş êrişkirin li ser boriya şandina nefta herêm li nêzûkê bajarê Urfa an ku Riha li Bakurê Kurdistanê şandina neftê rawestiyaye. Di heyama 10 rojên derbasbûyî de û paş wê daxuyaniyê karbidestên Tirkiye amade nebûn çi lêdwanekê li ser vê mijarê bidin medyayên Tirkiye û ajansên navdewletî. û heta di dema bihorî de ajansa nûçegîhana Reuters sê caran raport li ser vê pirsê belav kiribû lê her dîsa rayedarên Tirkiye amade nebûn biaxifin. Di demekî de Wezareta Samanên Xazayî ya herêm ragihandibû ji ber teqînê şandina neftê rawestiyaye lê Wezareta Enerjiya Tirkiye bervajoya van gotgotkan di daxuyaniyekê de ragihandibû ji ber gef û sedemên ewlehî şandina neftê hatiye rawestandin. û çi amajeyek bi êrişkirinê nedaye mîna sedemek ji bo ragirtina şandina nefta herêm. Wezareta Samanên Xazayî ragihandibû ji 16 vê heyvê şandina nefta herêm hatiye rawestandin lê Wezareta Enerjiya Tirkiye ragihandibû li 17 vê heyvê şandina nefta herêm hatiye rawestandin. Di demekî de Wezareta Samanên Xazayî ya herêm li sê rojên derbasbûyî de çi daxuyanî û lêdwanek nû li ser boriya şandina nefta herêm çi nebûye lê Wezareta Enerjiya Tirkiye ragihandibû li 25 vê heyvê pekekê li bajarokê Idlê ya girêdayî bi parêzgeha Şirnex borî teqandiye lê ji ber ku beriya niha şandina neftê têda hatibû rawestandin çi agirek bernebûye. Beriya niha jî Wezareta Samanên Xazayî ragihandibû ew êriş li navçeyeke bajarê Rihayê qewmiye. Lê di daxuyaniya Wezareta Enerjiya Tirkiye çi amajeyek bi êrişa navçeyek li bajarê Riha nehatiye kirin. Her bi vî awayî rayedarên navxweya herêm li ser mijara teqandina boriya şandina nefta herêm lêdwanên cuda cuda hebûn. Nêçîrvan Barzanî serokê hikûmeta Herêma Kurdistanê bi medyayên partî ragihand neşên piştrast bikin borî teqiyaye lê di vî ciyê de borî hatiye kunkirin da ku neftê bidizin. يعني تقيوتوا يا نتقيوتوا إما نوتوانين براستي بالتأكيد بلين تقيوتوا بلان بالتأكيد لو شوينا لو سنورة دا كن كراوة بأوي نوتي لدزراوة بلام لو سنورة بشويكي قشتي عمليكي عسكري هيا يعني بلام أجر سؤالك أوي آيا من دتوانم تأيدي أو بكم كبوريك للايان هكاكا وتقاندرو توا نخير من ناتوان